Badîne. Bîneran wek wê nizanin ku bername êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em rabî mêvan dariya kisanekî yan çend kesan bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanin û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bitir xizmetkirina hewe wekî ku hîn nizanin ku her du heftiya carekî mamostayê zor berêz mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê mêvanê me ye û di vê xelekî jî de anehiya Xwedê bo evrûke û xizmeta hewe her mamostayê zor berêz mêvanê me ye. Lê vê xelekê jî me babetek destnîşan kiriye ku ev babetê evrûke jî direw it Îslamê de. Min destpêkê dê pênasa wê çendê keyn ka direw çi ye. Îslamê çawa temaşeyî wî kesî kiriye ew ê direwê diket. Ew ê direwê diketin çi hukum dane eser. Cihê direwê di nav Îslamê de çend cîhana Îslamî ya dirist ya her ser wextê pêxembera silav lê bin û heta gehiştiye vê gavê çend cihê wê cihekê bilind bûye yan jî cihê direwê cihekê gelekê bê ser û ber bûye û ew kesê direw kirî hatîne lawazkirin û hatîne êşandin. Heger direw bû tiştekê zor normal, bû tiştekê wekî em dibêjîn zor edetî di nava civaka de ew civak çi lê tên? Direwa kesa hemî mirova wekî êk e yan jî cudahî heye. Nimûna êkê mezintir e, êkê bi emirtir e, êkê heta dawiyê, êkê pitir berpirsatî ye, êkê biçîk e, çi berpirsatî ne û heta dawiyê. Erê direw heye, direwa spî ku Îslamê got bîtê belê evê direwê bikin bo yekî ku malek pê xirab nebît yan karesatek pê çênebîtin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin hîn dê bînerê me bin anehiya Xwedê û dê bernameyî dest pê kîne digel mamostayê berêz. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badîna. Xuda xêr bî selam. Zor zor supas. Mamosta wekî ku me gotî heker li destpêkê cenabê te Wekû mamostayekî ayînî di rûyê ayînî de çi pênaseyek daye ser direwê? Destpêkê em bijîn pênase bû direwê çi pênaseyek bû ev? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Direw derdeke ye kujek. Pênasa direwê jî ew e însan ezmanê xwe bide teşûrî Ew bax bît derbarê tiştekê û ew tişt bi ekse wê bît temamen. Yanî wisa nebît wextê ew wî xeberî neqil diket. Yanî wextê tu dî biçî dê temaşekê ew axiftina wî neqil kirî, ew yanî sehbeta wî kirî di waqia de esasbûnî ye. Yanî pêçewane ye, bi ekse wê ye temamen. Ev pênasa yanî ke ya luxewî ya heta ya îstilahî yanî ya direwê. فأبا دائما يعني هاتيا ياسين بأنه مرضك بي كجاك ناف مجتمعات كو خدينا نياس برند جعفر كري أبو طالب وقت برنبري ملكي حبشي يعني ملكي يعني اثيوبيا في وقت ده في جبت بين اثيوبيا وقت قلت ام قومك بين ما افكار هميت كرن يعني يه قوي يدي خار Me tebîî şûlê xerab kirin, bû cîraniyê em gelek xerab bîn. Em însanê tebîî teasub û esebiyet nav me de hebî, me goştê mirarî dixwar û me direw jî dikirin. Fe ev pêxember hat aleyhî selat weselam qaîmek bo me îna, ew qaîma wekû lîsta dibênê dermanê di heyatê yanî însan pê sax dibîte ve. Êkî ji wan tişte ku yê em lê dayne paş û em lê tirsandîn û heram kirî li ser me direw e, însan teban direwê biket. Bi car direw eger em berê xwe bidênê sîmatê mujtemeyê cahiliye û mujtemeyê munafiq û mujtemeyê bêdîn û mujtemeyê bêîman û mujtemeyê yê nesax we îlla însanê dî direwê naket. Wextê pêxemberî de aleyhî selatû weselam eger hat ba mirovekê direw, mirovekê adî direwek lê dît ba meselen bêjt ew mirov da şibetî yetehewelu îla reculên ecrab da şibet însanekê lê hê dikê girî. Taban çi erd da çû bayê da derêxin û civata neşiya rên texarê cehnet daye xelkî. Kesê terhîb pê nedikir. Ew da şiûrêke dike ew însanê he nav vî komelgehê taban yê gurriye. Gurriye wî xerîb e. Yani kes terhîbê pê naket, kes nahewînît, kes gel naaxivît, kes îlâ axirî. Heta dibêjit yuhdîse tewbe. Taban ên beynîn pêxember xwe wextê êk dît direwek dikir taban piştîngî keşf bî direwa wî. Re'sen millet û şe'b hemî. Tata guhorîn beramberî wî, hewlwîstê xelkî, mewqifê alemê digel vî direwînî, mewqifekê gelekî tund bî, gelekî şedîd bî, ka çawa însan vê gavê kelexê mirar wextê bihên lê têt, însan wextê dibînî difina xwe digirît û direvît, he, û hewl didet wî kelexî bed pavêt, yanî nehêl tevî jî, bêjt însanê direwîn di mujtemeyê îslamî de hay wisa bî, şibetî însanê taben girî yan şibet cî femûn tîne. Ew yanî kelexê mirar ew ê bihên lê tat, tebîî li wî wextî ew da taban ew û da ew şiûrê pê ket eve eve çi bi serê min hat? Eve bû çi ez bîme xerîb wetanê xwe de û nav vî mujtemeyê de. Taban da bê tê vîca piştî hingî taban mujteme lê net yanî net bî tebîî digel teamula wan bêjit heta yuhdîse tewbe heta wî tewbeka temam nekiriba careka dî nezivirî tev derewê Di teamulatê di xwe de û di axiftinê di xwe de û sohbetê di xwe de ne digel xelkî û ne digel Xwedê û ne digel hevala û ne digel cîrane dire. Eş esas pêlî. Bizabit. Eger teban tewbe kiriba tewbeka nasuh, vanê tewbe newekê şişnê ye û tewbeka dirust ba. Eger tu berê xwe bideyî heta dê berê xwe dê heywanat. Heywanat yanî ev heywanatên niken bînîn mesela mêwî ye, teyr e, Ka çi tişt e taban, în hiye îlla umemun emsalukum taban. Ew bi xwe êk ji ceraîmê mezin nav van mujtemaatê heywanata de ew diye direw e, direw. Êk ji ulema dibêje carekî ez rêniştî min berê xwe dayê mêwiyek hat, mêwiyek hat kuliyeka mirî tebîî dît û wê mêwiyê hewl da wê kuliya mirî bibet. Bes dît hecmê wê meztir bû, neşiya, quweta wê zêdetir bû. Bêjit ew mê ew cerat kulî hêla wê rê û çû. Got ez zêrevaniyê lê dikim. Gotî çû berê xwe demê nehdeh mêw yek înan ke buharîkarî ye, teawunê digel bikin, da vî kelexî ew vê kuliyê da veguhêzin. Bi xwe biben. Bi xwe biben e. Bêjit bes wextî mêwî çû got kulî min veşart. Got hat berê xwe dayê ew ê tîna jî berê xwe dayê hingî lê geriyan çi kulî nedîtin. Evê tatên bo teawunê zivrîne ve ew dijî hizra xwe kir yanî ecêbgî dibî. Got pişîngî kulî min havê te fûrê. Ev mêwiya careke cî çû ser ser kuliyê. Careka dî bazî çû ew mecmua înan eve ya kuliya înan eve ku de ew ket. Bêjî wê gavê jî wê carê jî min veşart. Cara siyê wextê taban bo wê mecmua mêwiya derket ke ev ey direwê digel diket. Ev xwe direw nebû bes pawalê hat sabet e. Bêj re'san rexê tu wê mêwiyê girt û hûcûm bire ser, gotî pir pirt kir yanî çawa tu zicacî, şîşeyî pir pirt kir wisa pir pirt kir. Yanî mana heta heywanat direw teb'an defwan tiştekî yanî xirab e. Yanî heta teyr wê hatî bû Suleymanê aleyhîsselam wextê gotî hal û mesele vene ez li filan erdê hatîm û qewmek min dît yescudûne lişşemsî min dûnîllah ve zeyyene lehumuş-şeytanu a'malehum. Wî gotê, Senanzuru esadaqte em kunte minel kazibîn. Teb'an ke derkeb bo însanekê ew teyrekê direwîn de vekujît, hetmen de perê tu hemiya în te der. Îden însanê direwîn yanî heta heywanat e teb'an ev meredayî xetîr e yanî lê tirsin heta heywanat xwe lê dene paş yanî evî vê xislet de hebe yanî karî he teb'an nakin. Zor baş. Cenabê te behsê hindê diket ku mêrî an em bijîn. Heywanekî dî ku bi hizira me mirova em bijîn eve ew e yê bêaqil ez ew im yê aqil. Ew ew bît ku dijî direwê bît. Ew ew bît ku hekerêkî direw kir dê pir pir diken wekî wê mêriya wekî pirta şîşeyê lê kirî. Çi çêbû ku heta em mirovêt ku bînîn xwe bi aqil û em mirov ew heywan çi çêbû ku direw wosat nav mirova da mişe bû. Kesanê direwker Evroke belku gelek pêş çavêt me dikevin û li gelek ciha jî hene. Boçî hosa hatine gorîn ev miqyas e û ev mi'yar e? Ev ku da'fa îmanê ye, baweriyê ye, îmandariyê ye Xwedê Teala, ev e esasek e, dibêjinê el-qediyetul kubra bo bisilmanî. Qediya kubra ew e ke însanî îman bi roja hîsabê hebît û bi qudreta Xwedê hebît û bi zêrevaniya wî hebît û bi hîsaba wî hebît. Ev e tiştekî zor muhîm e. Qediya geleka mezin di îslama dikê de bo însanê îmandar ev e. Çêdibît gelek car qanûn jî fişêtin de alemê bitirsînît, mehkeme jî fişêtin de alemê meselen bitirsînît, siza bide ser vê meselê. Bes qediye hemiya mestirê ye wek ku dibîte amilê wê ku însanî dûr têxît li vê direwê, vê sifetê pîs ew e, însanî îman bi Xwedê hebît û roja hîsabê. Berendê jî Rebbil Alemîn behsê wan însana dikete wê wek ku roja hîsabê li bîra wan çûye ve, Bêjt inne şerre dewabî pîstirtirîn însan ser riyê erdî. Ew newêt wekû summun bukmun umyun fehum la yaqilun. Tiştî taban gulê nabît. Dêge ev însanê tu meselen ke dibînî bernamê wan û heyata xwe wî çêkirî tabanî bi xwe tenzîm kirî li ser direwê rizqê xwe, warîdatê xwe yanî navê xwe, şohreta xwe, sehbeta xwe keda îla axirî evî însanî ku dibêjin î wisa hilbijartî ke li ser direwê taban ev ewlen însaneke taban îmana wî niye însaneke ewî rû îman bi roja hîsabê niye. Ewî însaneke taban îmana wî ya ya lewaz e. Çunkî îman bi Xwedê Teala mujtemaê îslamî ew e mane. Ew e însanî taban men'e diket ku însan taban direk. Boçî însanê mu'min? Boçî heta mujtemaatê di xerbî yanî evêt munsif, ev ev felasîfêt munsif, ew musteşriqêt munsif bîşt eke vê alema îslamî bes zivirîbane bi exlaqê Quranê dêjtin de bine ni'met û rehm bo alemê hemî ye. Xelk hemî de dîv vehê de dîv dahê de dîv xwe dayînît. Hingekî exlaqê îslamê ye quweteka cezaba alemê dikêşît. Ma îslam çi 13 qirn û nîva wisa bi quwet ket û heta hukum wîlayatê Sînê kiriyêt heşt ma bi çi heta gehiştiye Manila yanî ke Manila yanî emanetullah ha Manila asimê Filipîn yanî emanetullah yanî wextekê Ew asîmê îslamê bî. Yanî bi çi ev e însanê tenê şiyan wan xelkî bikêşin û û bikene bisilman? Bi exlaqê xwe teban, bi rewiştê xwe, bi îmana xwe, bi efalê xwe, bi emaneta xwe şiyan vî xelkî teban dîv xwe de rakêşin û keda. Heta gelek car me îşaretî dayê sefîrê Mexrîbê li yanî li sefîrê yanî Elmanya li Mexrîb ewî ev axivne teban got. Gotî bisilman ev rûyeke bi zifr nef exlaqê taban yê yê ewilî yê Quranê yê pêxemberî ewî exlaqê wergirin ew mihtacî sîlehê nîn ew mihtacî îdada eskerî nîye û ciyûşa nîye hema bi vî exlaqî ku rastîye emanet e îtqan e ka çi ye hingî sîfetek heye ke însan pê vedijît û însan pê bi hêz dikevît û însan pê bi quwet dikevît ev e îslametiyê de heye. Ev însanê evro taban xwe badayê û ev nesaxiye girtî û ev nesaxiye periyê. Ev însane taban yekîş yanî elamatê wê ke vey lewaz bî îmana wî, dînê wî, biwariya wî bi roja hîsabê. Çimkî vê gavê gelek tişt heye tu şê bikiye delîl. Vê gavê em bêjin xelkî keftiye ezmê de û qeyranê de û birsê de û tengaviyê de û nexweşiyê de laneta Xwedê ser wan bî tê bîne sebeb xwe li xelkê kirî. Bêjine alemê meselen Babo tu î heyî Xwedê Tealayî daye te û ev e firsa te ye û ev e holka te ye û ev e baye te hat. Dê destê xwe bide alemê û dê destê xwe dirêj ke û dê alemê înqaz ke û dê alemê zewqan xweş ke. Dê te yî hey têra xwe û têra deh malê dijî te yî hey mabû çi ye? Dê malê însanê dinyayê ew e yê dixwt û yê dikete ber xwe yê dikete sedeqe êdî dihêliye wê rê çi eleqet pê niye bes hîsaba wî li ser te ye. Bi werî pê niye. Nivêjê diket bi werî pê niye. Bes heke yek bêjtê filan kes belê sibey bo min here Dubey an here Sînê bo min filan bîdaî bîne her dînarekî nîvî nîv dînarî dê deme te. Taban sipê nanivît her şevê dê çite metarî û dê çite wêrê bû. Bi werî bi vî însanî tê te ve ku dînarî nîv dînarî de tê. Bes bi werî bi wî Rabbî nahête wê gotê Meselû lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlîllahî kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabîle fî kullî sunbuletin mî'etu hebbeh. Ê Xwedê dibêjite te êkê hefseda dê deme te. Bûyî naket. Ebe dê dest xwe bede berêke xwe wela min hêwîde niye. Bû ji dê hêwîde dey. Rebe resîdê te ye. Ebe ebe parê xwe dê tehwîl ke benkekê ne tisojît ne yek dizît. Wî wextî dê hewce biyê kede. Berê xwe bide evî însanî bi werî wa'dê Xwedê Teala niye. Rebbil Alemînî got kê bide dinyayê jî dê bû te îne mil axîretê jî tebî tu ew ne. Bes berê xwe bide îmam. Ebe çi ye? Ebe delîl e. Weye nivêjê diket. Weye ku dibêjin hindek şairê xalî diket ev însanê tenê. Bes heqîqeta îslamê ev mirovî taban bê neketiye. Bice te behsê taban direwê kir direw bigote te yekî lewazî ew e yanî lewaziya îmanê ye ke werê tê sehbetgehî te wê. Zor baş. Mamosta heker em behsê nasêt Qur'anê bikeyin, nasêt hedîsê bikeyin. Çawa behsê wî kesî kiriyê direwê biket, gotiye çawa teamilê digel dikin, çi medhêt wî kirîne, zemma wî kiriye, bi xirabî behsê wî kiriye, gotiye mirova hîn hosa teamilê digel dikin, va herduka ji Quranê û hedîsê çawa behsê va mirova kiriye. Ew re em behsê direwînê Xwedê Teala dibêjî dê bîn newê wekû ew re kiriye mêhna xwe û bi vê teban tekesub kirî û bi vê bîye xwedan nav û bi vê bîye xwedan mal û bi vê bîye xwedan şohret. Bêjî dê roja qiyametê bînî ve terellezîne kezebû alellahî yewmel qiyameti wucûhuhum muswedde. Tebîî wextê wucûh muswed bû ew kînayete yewme tebyeddu wucûhun we tesweddu wucûh ev kînayete wê ye ev însanê mal lê wêran bût ev însanê he temam bî. Ew însanê roja qiyametê wucûhuhu muswedde lazim em jî dinyayê wechê wî teban reş keyn. Em jî li dinyayê wisa teamulê pê bikin. Em terhîbê pê nekin her wekî li bîdayeta kelîma xwe me gotî em hisêb bikin ke cîf e, em hisêb bikin ke însanekê ecrebê girî, em hisêb bikin ke însanekê Merîd meredekê mu'dê em wisa teamulê taban gel vî însanê hev bikin. Aha bi vî şiklî tebîî em dê rîsala xwe eda kin, vî şiklî taban em dê yanî ser bikevîn. Bicar direw me ser wê dê kir sohbetê ke gelek îbarat devê însanî derdikevin suretê wî dê bêjî meselen direw te suala xwe de gote min e. Belê yê hey meselen hindek dê bêjtin eve direwek min kir Ku ez xelkekê qurtal kem li kêşeyekê yan dibîşin dile direweka spî bû min kirî. Bo hindê nebû ku ez mala hindeka pê xirab kem tenê bo hindê bû agirek hilnebît, kêşeyek, fitneyek çênebîtin. Îslametî belê ew ev tiştê he berçavgêtî çawa însana wextê çîte çûlî birsît bî teban dê mirît wextê kelexê mirarî dibînît mirar e anguştê berazî ye anguştê se ye anguştê kerî ye ew bi xwe dizanî dê mirît hetmen bo wî heye îslametî helal kirî ew bi xwe maye siddu remeq Ku pê bigehîte erdekê nehête yanî nemirît û ew gunhe tewaniye. Derewê jî eyn nefse tiştî Xwedê Teala ed-darûratu tubîhul mehzûrat hinde gava, hinde cara, hinde wexta dirust e tu vê bi kar bînî eger mesleheteke am tê de bît ne mesleha însanî yanî ya şexsî. Ku tu bi xwe pê bigehîye hindek tişta. Mesela tu bîne ve însanek meselen hatê asayîş hatê an meselen zalimek hatê an mirovek hatê meselen û tu dizanî ev însane tewanbar niye yanî eke pisyara te bikin def te bît mala te bîjen min nizanim min nedît kê keza ila axirî yanî tu şê meselen ew kê bide paş. Bes tu bizanî sadiş sadê ev mirove ew ê berî ye. Ê berî ye belê ma ev ê tabin êkê yanî şikatî lê kirî û êkê hesidî pê birî û êkê siayeyê kirî bêje ew cîhetê tête ve ka çi cîhet bît Lê bigerît û li defteyî mewcûd e, tu wê gavê dişê teban bêjî ev e, min nedît ke çikî tu dizanî ev e, dê çît mexdûr û dê zulm lê hête kirin û dê neheqî lê hête kirin, heta dîma yekê ev e teban durist e. Yan qaîdê eskerî wextê çîte şerî teban hingî ke îslametiye nîzameke mutekamil e, ne ku bes nîzameke evan şeaîrê teabudî mesela nivêje û roje û Quranxwîn e, nîzam e, distûr e. Yanî qanûna şerî tê de û qanûna silmeyî tê de, qanûna yanî zîraetî tê de û ya tîcaretî tê de heta dîmayekê. Qaîdê eskerî wextê çêt bûyî heye bo ceyşê xwe ew wê wîçha ku dê qest ketê rûn neket bi wan bo. Çimkî îhtîmal hindek însanî hene evê casûs dê xeberî gehîne dijminî ew dijmin dê berheviya xwe ket îhtîmale dê kemînê bo danît. Yanî heta Sultan Abdul Sultan Muhammed El Fatih Bîşteke rihê min riham rihê min zanî rihê min zanî an serê min mesela pirçê serê min zanî bê ennehu em dê kî veçîn got dê wê pirçeyî lê vekim dê birim û wî rehî dê tiraşim berî ez tewecuhê bikim. Ev jî teban durist e. Ya dî her bo avakirinê meselen axiftina zelamî meselen bo jinkê axiftineka reqîq û ya nerm û ya cihê îhtiramê û keda îla axirî Tu def min ya muqedderî, tu def min ya muhteremî, tu def min keda îlâ axirî. Yanî ev xwe weye jî bes heta eger new'en ma tu mubalixê jî bikey ev e nabîte guneh, ev e bîte amilê avahiyê. Her dîsa jinik jî ha wisa vê teamilê digel zelamê xwe biket, bêyte sebrê min nayê tu, bêyte ez neşêm bijîm û bêyte keda keda îlâ axirî. Bi heyf ew însanî he tu wisa dirust dikey ke berê wî beye xwe etfe ku mal pê ava bît. Tiştekê dî hey meselen gelek car ser a zimanê mirovî carî bît dî tu bêjî yekî ev e hezar cara min gote te. Belê. Ev sehbete baba ev e hezar cara min gote te. Ev xwe bê te du cara got bît. Sê çar cara got. Ev hezar car got ne dibêj kînayetê tekrarê yanî te carekê duayî tekrar kirî. Ev e jî nabî te direw. Ev e jî nabî te direw ek tu bêjî ev e hezar cara min gote te bes nê guh bi te ve nîn meselen. Teba ew jî dabî te direw yanî ne. An tu medhê têkê bikey sîfet def hebit ew sîfet esas bû hebît tu pîçek mubalixê bikey yanî pîçek meselen dibêj filan kes şibet şêrî ye ev ku nabî te şêr e bes filan kes kel esed ew nabî te direw bû çunkî sîfatê zalamayî dew an filan kes meselen gelekî merd e şibetî baranê ye çi baran wextê têtin erdî hemiyê vegît ahusa yanî ew ev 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 axifne henî eva tu dibêjî ew jî nabî te direw Çinkî ev new'ê mubalixê esasekî bû hey, sehbetekî bû hey, yanî qaîdekî bû hey, ew jî nabîte direw. Heta. Eke em berê xwe bideyne Sexayê meselen yekî ji xulefayê dewleta ya Ebbasî El-Mu'tasim. Mu'tasim taban yekî ji wan eshabul xîra xîretê bî evê wekû 15 milyon ceyş teçhîz kirî da çîta Emmûriyê 1500 kîlometre piya birîn da jinkekê înqas ket gotê wa Mu'tasema. Eve ye qadê bi xîret, eve ne serkirdê bi xîret, eve ne bile eve eve serperiştiya alemê bikin, bile eve babîniyê bikin, bile eve serkirdanê bikin. Taban ew li Samirra bû, wextê gotiye jinkekî kef dike lapêt Rûmê û yê dikete hewar dibêjit wa Mu'tasema. Taban eke şibe serkirdê te eve bû, dibê me çi eleqet pê ve ye? Cihê min ê xweş e û xaniyê min taban temam e û xana min tête ber min û heres û ew ku dibêjin xedem û heşem û hemû tişt û resîd min heye bila agir ber bîtê. Bes eve delîle ke wan demîr û wijdan ye însanê temam in, xilas bîn. Mefrûd e milet taban wacibê xwe eda ket beramberî wan. Ew 15,000 ceyş ewî teçhîz kir da jinkekê înqaz ket û piya ne bi teyarê piya çû bi 1500 kîlometre û ew jinik înqaz kir. Ew û digel gelekê dî. Ew bî jî wextê Mutenebbî, teb'en yekî şuerayê dewleta Ebasî bû Mutenebbî, bêjtin medhê wî kirin. Ser vê axivname ke însanekê pişek mubalexê biket, li dev însanekê meselen ew sîfet dev hebî tu pişek mubalexê bike nabîte direw. Behsê wî diket behsê merê dinyawî meselen. Bêjtin Ve terahu îza ma cî'tehu mutehellilen keenneke ellezî tu'tîhî keenneke ellezî te'xuzuhu ew tu'tîhî. Bêjtin ew tiştê her wekî tu ew tiştê tu yanî lê wergirî yanî ew tiştê tu lê her wekî tu deyê. Yani keenneke tu'tîhî ma te'xuzu. Yani husa. Yani husa bike. Bêj te'ewwede bastal keffi hatta lew ennehu da'aha yani da'a enamilehu ila qabdin lem tucibhu enamiluhu. Eke bêj te tu bilê xwe miçin namiçin bû. Eve kinayeteke hend insanekê taban yê yê merde e. Bêj lew lem yekun fî keffihi siwa ruhihi lecade biha felyettaqillâhe sâiluh. Bêj eger destê tu bes ruha wî tê de bê tê bixwazî dêde tê. Bêj ev insanê xasnet ke bila ew teqwa Xwedê biket îhrac neket. Huwel behru min eyyin newahi eteytehu feluccetuhu'l ma'rufu wel cudu sahiluh. Aha wisa medhê tu diket. Ev jî taban nabîte direw bo çimkî ev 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 esasey îl def hey Xwedê Teala dînê Îslamê dîneke mironetî tê de hey darurat taban daimen helal kend bo însana tiştê yanî yê mehzurat. Ema direwa ku însan bikete bazirganî bi xwe an tu însan rabî taban mecmuaka însana ev ey bi xwe kiriye mihne ey bi xwe kiriye tîcaret û bazirganî medhê hinde mirova dêket medhê hîzbekê dêket medhê hinde şexsa dêket medhê aîlekê dêket keza îlâ axirî û ew kezab e û munafiq e jî ev însanê he ew e yê rûyê xwe reş kirî li dinyayê û axîretê ew e yê komelgeh berî nemanê û înhiyarê birî ew in ew însanê ecrab ev însanê xirab berendê pêxemberî jî behsê wan kir çike ev kezab in ev însanê çin medhê van mirova dikin ev ê sirraq ev ê dizîkir ev ê lusus ev ê heramxur ev ê bêminet ev ê mutekebir ev ê da ku îhsasê bi şuûrê alemê naket alam û birs û îzlala alemê naket ebeden ew însanê biçît medhê wan biket û li dev wan e ku dibêjin milê xwe milê wan venît û îlama wan da şûlket û heta dîmayekê ew însanê tenê tebîî dihête hejmartin ji wan însanê tawanbar yê mucrim. Çimkî pêxember çi dibêje sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî wextekê hindek umera hindek mezin hindek serkirde dihêne dîtin dihêne dîtin ew mirovê tenê ew serkirdê tenê ew zelamê tenê ewan taban niye ew heqîqet û niye ew maden û niye ew şecaet û niye ew cüret û niye ew zelamînî niye ew îxlas ne ew dê ava ket yanî heyata xwe li ser direwê û li ser taban hîlê û li ser heta dîma yekê. Pêxember emir dike dibêjît wextê we dît gelî ummetê, gelî şe'b, gelî xelkî wextê we dît reîsekê, hîzbekê, layênekê, cîhetekê mîhna wî bî direw, sehbeta wî bî direw, bazirganiya wî bî direw, heya naket yanî direwê biket, piştingî der bikevî direwîn we çêwî berê xwe bide dê kalkek lê çêbî tesîrê nabît ebeden tiştekê xerîb e. Bêjît femen dexele aleyhim ve saddaqahum bikezibihim feleyse minnî ve lestu minhu. Ew new'ê mirov e, ew new'ê direwîn e, ew new'ê deccal e, ew new'ê wekû heyata xwe wisa bi xwe taban bername kirî. Gelî şe'bê. Her însanê bîte îlamiyê wî, her însanê bîte heresê wî, her însanê bîte dostê wî, her însanê bîte celîsê wî, her însanê wekî xwe nêzîkî wî ket, her xetîbê wekî li ser mînberê teb'an le'neta Xwedê li xwe biket û ew simetê bi xwe nehêlît medhê mesela filanî biket û bêvanî bêvanî bêjî ew însanê daxilî defwan bît û çîte defwan û hevalîniya wan diket û dostîniya diket û medhê wan diket û alayê wan bilind diket bêjît feleyse minnî welestu minhu ew li dînî xilas. Ew li îmanê xilas, ew li axîretê xilas, ew li hemû tiştekê xilas li dinyayê û axîretê. Ew însanê lem yedxul aleyhim we lem yusaddiqhum bi kezibihim fehuwe minnî we ene minhu we seyeridu aleyel hewd. Çimkî ev e destpêka avakirinê ye, destpêka teb'an bînayê ye. Wextê mirovê kezab însanî dît û alemê teb'an Xwedê da paş, Alem taban bi rexve neçû, nebî celîsê wî, gel nexward, gel nevexward, nebî dahûlqutê wî, nebî îlamiyê wî, nebî, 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 ev xwe dê kûtayî pihêt. Herzî ev ebrê reş dê taban bar ket û dê çît namînî nav miletî. Bes evan kezzab û deccala bû çî taban umrê wanî zêde ye. Aha çimkî ev new'ê redî, ev beşerê redî, ev şe'bê pîs, ev şe'bê ceban, ev şe'bê xirab, ev şe'bê bêdemax, ev şe'bê xebî, ew in welê dikin sehbetê. Taban umrê wan dirêj dikin û taban heta yanî dîmoyek. Di nava komalgehê em bêjîn yê Basarmanî de yê Îslamî de ku vê gavê ev welatên heyîn ku em em bêjîn navê Basarmanetî li ser me her çende gelek cara me gotiye cenabê te bêjîtin me dewlet hene bi navê Basarmana em wa civakê Basarman bîtin gelek lawaz bû û şûl pê dibêt heta vegerî te ve ser wextên Basarmanetiya dirist. Vê gavê evên ku me nav lê îne yanî ev komelgeh ev welat e. Welê hatine wekî ku cenabê te lê xeber detin. Biştin wextek dihêt hindek dê hosta qedrê mirova girin û pêxemberê Xwedê silav li ser bin gotiye dê demek hêt hindek mirovêt ku evên ser û çavên wa bi direwê çêbûyîn û perrêt wa bi direwê bilind bûyîn Mirovên dî yên am dê qedrê wa girin, dê milê xwe li milê wî den û dê bine kar bi destê wî. Belê. Keftiye di nav me giştî de cîhana îslamê xirekê de yan ne? Belê, hatî pêxemberî navî lê dane gotê Senewatul Xedaat. Ev salet hîle, ev salet giran, ev salet reş, ev salet qeht ew in. Gotê ew kî sal in ya Resûlallah? Gotê Yuseddeq el-kadib ve yukezzeb el-sadiq. ويؤتمن الخائن ويخون المؤتمن ويتكلم الرويبضة الرويبضة ئەو دێ ئاخ بێ طبعا بێژت بەلێ دهێتە بە بۆچی دهێتە بە لبەر vê çendê Xwedê Teala digel me taxvît û dînê îslamê me agedar diket yanî berî ev mesele he taban bihête wicûdê wacibê me Ka çi em pê re bîn ke bisilman? Ka çi em dê şên xwe li vê zîlzalê xilas keyn û li vê demarê xilas keyn û vê êşê xilas keyn û vê heyata xirab xilas keyn? Bêjdihêt belê sal di ser vê alemê de hên salêt hemû hîle, hemû tariyatî, hemû nexweşî, hemû taban yanî tiştê xirab mirovê sadiq, mirovê rastgû, mirovê muxlis, mirovê muhterem, mirovê yanî alim, mirovê zana, mirovê Wetanî, mirovê taban exlaq hey, ew taban hey ew cemaet dê rêkê lê girin we nakin ev însanê he taban bihête cihê pêwî hebî di nav mujtemeyê. Bo çinkî ewan dewleta xwe, nîzama xwe, sehbeta xwe hemî ava kirî şohreta xwe, zengîniya xwe, hukmê xwe hemî ser direwê, ser xişê, ser decelê, ser heramî, ser zulmê, ser tekebburê, ser heta dîmayekê. Wextê dibînin însanekê sadiq taban hebû hate wicûdê û dengê xwe bilind kir, ewan çi quwet heye dê bikarînin beramberî wî însanî. Ka teşwîha simata wî dê kin, ka ev însanê ye heta dê îxtiyal kin, dê sicin kin, dê berze kin, dê êşînin, dê wezîfeyê lê lê stînin, dê birsî kin heta dîmayekê. Sebeb çi ye boçî ev tawanbare vê dikin? Çimkî ew dizanîtin nîzama wî, heyata wî, hukmê wî, dewleta wî, hikûmeta wî nehatiye avakirin ser hindek usûsê dirist. Ne ser esasê rastiyê ye û ne ser esasê îxlasê ye û ne ser esasê yanî çakiyê ye. Hemû tiştekê xwe wî ava kirî li ser esasê decelê wî yê heramî wî yê xirabiyê û heta dîmayekê. Fedêbînî însanê rastgû cihê wî niye. Avê gibe dibêjinê ev zulm û siyasî gelek car me îşaretî dayê. Zulm siyasî ew e dê bînî mesela mujtemeyî de hindek însanî tên muehel in. Ilmî hey, zanînî hey, tebîî xîbreyî hey û îxlasî hey. Ev însanê te tê heyîne, însan in seng in, însan in rêz in, însan in îhtirama ezmanê xwe digirin tebe. Berê xwe bide ev însanê yê hatiye men'ekirin we nakin dersê bibêjin mesela we nakin fetwayê bidin, we nakin şûlekê wisa bikin, we nakin keda heta li mînberê teban we nakin xutbê ser mînberê bixwînît. Bo? Çimkî sebeb ew e ev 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 rîsala digel vî muslihî, digel vî sadiqî, digel vî rastgoyî, digel ew xeter e nisbet wan, heyata wan elîfê heta yayê ser pîsatiyê hatiye avakirin, wextê ew xetîpan, ew muslihan, ew ustadan, ew muftiyan, ew şexs wextê dê dînê Xwedê bigehînît, Taban hingî quwet heye dê rêkê lê girin û dê taban evî însanê he mena ken. Û însanê direwîn berê xwe bidê natirsît. Berindê dibêjî pîstirtirîn hukum dinyayê ew e, ew însanê emîn yê bêguneh yê bêtewan taban qeleq bû çêdibît. Û însanê fasidê kezzabê direwîn însanekê azad e, însaneke bersifa wê taban ya he, însaneke mecal û hamişê wî gel e, çimkî. Û gotî, Piştîngî pêxember dibêje ev senewatê di xet dihat, dê Ruwaybîda axivît. Ruwaybîda ke? Ew însanê sefîh e, ev ê wekû bêqîmet e, ev ê bêbiha ye, ew dê xelkî kom ket û ew dê tewcîhata dete alemê, ew dê xelkî bi rê bebet û ew dê ewamira det û ew keda. Ê baş e heke ewamir heba nê lazim tu teğyîb kiribaye, tu wek şête nemaba wêrê bira. Tu çi emre deye alemê? El Ruwaybîda, Ruwaybîde el recul el saqit el sefîh ew e yanî Xelkî bi rê bedbet û heta dî mayê kitaba. Zor baş. Mamosta, cenabê te gotî hindek wext dihê nimûna vî wextî kesê direwker natirsît. Boçî kesê direwker natirsît? Civak hemî wekî wî bû direwker yan jî civak, xelk, il direwkerî tirsît ku karesatekê bi serê wî bînît yan jî hindek kêşe û arîşên dî hene ku Ed pişt perdê ne xelkek nezanît. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn, piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin piştî navbirê dê bersiv hête wergirtin. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bê wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Keya Kares ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê dixwineke qesda kompaniya Amsterdam bike. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Konî bi xêr hatine we diger. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, dîkil, hilyûnibka kilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî. Û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh, cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê. Mobayl, 0750 354 44 44. 0750 420 18 88 Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane hebû temamiya êvara Badînan. Belê mamosta. Belê ev xwe wesfî hatiye kirin bêjî pîstirtirîn hukum û nîzam û dewlet ew e. Mirovê. Berr û yê qenc û yê rastbêj û yê xudan yanî damîr û xudan wijdan û xuda heş wetenê xwe diket. Ew daîmen di qeleqê de, daîmen di tirsê, daîmen ev însanê henê yanî umûrê tu bi rê ve naçin, daîmen ev însanê he teban hewaciz di rêka wê de tête heta êşandin, heta tête teşwîhkirin, heta keza ila axirê. Eve wextê îslametiyê teban wextê wan êk firê dikir dikira yanî hakim û walî aha eve digotê. Digotê hukmê te lazimî wisa bît mirovê eşrar û kezab û decal û dizîker ew bitirsin bin hukmê te, ewan çi erd nebin, ew çi erd nebin xwe lê veşêrin. Eke te hû kire eve te fi'len emanet eda kir, fi'len te ev hukme bire serî, fi'len te şûlekê baş kir, fi'len te xizmeta vî beşerî teban kir. Eger te wisa hukm kir însanê tahir û bijîn û însanê rastbêj û însanê bi vî şiklê û yê yanî helalxor ew tirsî li jêr yanî hukmê te ew pîstirtirîn hukme li ser rûyê erdî. Fedê ber ber çi dibêjî bes vê givê dibînî mirovekê kezab ne ku kezab tenê heram xwe taban kizib serpişka hemî tiştan e. Yani dibêjî gelek ca bisirman ihtimal e new'a ma bitirsêt ihtimal e new'a ma piçek çirik bêt sual pêxemberî hate kirin. Bes gotê ya Resulullah eyekûnû kezaben gotê çêdbît bisirman bîte direwîn gotê ne ew çênabît. Çêdbît yani piçekê qels bît. Çêdbît mesela nefî însanê ye hinda sîfatê dît Bes yekûnû kezzaben ne. Çikî Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam wextê zifriye ber li me'rakê taban hatine di rêka wî de e'rab xelkê wî cihê û gotine ya Muhammed malê bide me çikû ne malê te ye û an yê babê te ye û keza ew wisa uslûbê wan taban hîna Pêxemberî gotê eger hîn bibînin vê nihalê hemiyê dar û barê wê hemî bîte hêştir û bîte pez û bîte zêr û bîte ka çi tişt ez hemiya dê tewzîh kem ser we. Ke ez hakim ke reîs malê we ez naxwim, Thumma la tecidûnî cebanen wela bexîlen wela kezzaba. Em van ser xwe qebûl nakin. Yanî ebeden ku tu bêjî tiştek min hebît min li we veşart bît ez nedeme we, ez we birsî dikem, ez we muîz dikem, gotê ew ne yanî tiştekê temam û dirist e, ew defmenî ye, ew mumkin ye. Te wextê te dît yanî nizamekê li erdekê yanî mirovê kezzab û mirovê direwîn û mirovê heramxwir û mirovê Yanî bi vî şiklî yê teîda batilê diket û ew heresê teyn û alemî bi dê ve û dergeha bo vediken û dihêt heta seyarê hindek ebîd û ew î teyn yanî hindek ku dibêjin ew derî jî bo vediken heta dîma yekê û kezab e em zanîn kezab e. Em dizanin ev însanê he xwedê naniyasêt, em dizanin ev însanê he heramxor e, em dizanin ev însanê he Sê vilê twî û çar vilê twî hemî bi malê diziyê ye û yê serîqê ye, em wê zanîn. Baş e eceben boçî alem hîmayeta wî diket, boçî alem digel çît, boçî alem çîte civata wî, boçî alem çîte taziya wî, boçî alem çîte seredana wî, boçî alem çîte yanî heta çîte yanî eyda wî bo çite ev xelk bo bo. Eve delîl e ev xelkê tenê ye, ev şebê he ev mesûlun emam Allah. Însan in yê tu ra hatin, însan in wacibê xwe nezaniye, rîsala xwe nezaniye, erkê xwe nezaniye. Çimkî heta dibêjin Mûsa aleyhîsselam wextê Xwedê digel axivtî gotiye ya Mûsa te çi bo min kiriye? Gotiye ya Rabbî ma nivêj e û zuhd e û îbadet e û rojî ye û taet e û hemî ez ê bo te dikim. Gotiye ew bo te ye. Zuhd dê tu min pê mirtah bî, ew tiştê te jî bo te ye. Gotiye pa îbadet bo te çi ye? Gotiye hel adeyte liye aduwen We waleyte liye weliyen, Dijminê Xwedê kezabekê, heramxûrekê, direwînekê te dijminiya wî kiriye, te xwe lê sil kiriye, te mewqif û helwîst beramberî wî helgirtiye, ev e bo min û te dostîniya însanekê nêzîkî min kiriye, ew ê divêt heyatê ava ket, ew ê divêt mafê alemê hemî bigehîtê, ew ê divêt vê dinyayê bikete beheşt tecrî mîn tehtiha lenhar, te xwe nêzîkî wan kiriye, got ev e bo min e feqet. Evê ez dê hisêb bikim ev emele bo min te helwîst hebît te mewqif hebît ke nexla dijî me sohbet kirî hey însanê kezab însanê zalim însanê heramxor însaneke heyata xwe hemî ava kirî ser heramî û ser xişê û ser direwê û ser ewe zengîniyayî berê xwe bidê seyaretî berê xwe bidê marketêtî berê xwe bidê ev însanê heta bin hemî malê lus yanî diziyê ye û heramî ye şik têda niye. Ev însanê he taban mucrim e bi kullî meqayîsil heyat taban ev mucrim e. Bes yê wekî wî mucrim kîşke ew ê teyîda wî diket, ew ê hevalîniya wî diket, ew ê destê xwe bi wî dixwetît, ew ê tebinê elam û reklama wî diket, ew ê tişte bîte celîsê wî, ew ê nanê digel xwe, ew ê dibêjitê ez benî, ew ê pêş ve radibît, ew ê derê lê vediket, ew mucrimtir e li wî teban. Mucrimtir e. Nexwe dijî me ser vê axiftin, wextê yekî ji xulefayê Bisilmana got, eger desthilatî, mesûlî, Direw kir an zulm kir an neheqî kir an te'dayî kir an serdaçû an bêbextî kir an alem êşand an keda. Piştîngî miletê jî xwe bêdeng kir. Bêj ew her du dê pêk bihêne girêdan û dihêne havêtin di agirê cehenemê de. Bi hindê neqla dijî me got wextê wî xelîfeyê got ez bizviyam. Got ne ku ev miletê he ev şebê he şwî new'î bît ev new'ê taban yê lal. Ev ê wek ku taban newêrî di bax bît, newêrî dengê xwe bilind ket, newêrî heqê xwe teleb ket. Yanî de ev e mala me mîrate bû. Bêjî rabî çû kum kirin û gotê, gotê malê dewletê yê min e. Çê esas kem dê demê. Çê min divê dê zengîn kem, çê min divê dê feqîr kem. Taban ev e nîzama Fîrewnî ye. Ve cealeha şîe'an kirine parçe parçe milet, miletek ew xelkek qismek zengîn kir û ritbe danê û û bi nav ê xist û keda û qismekê dî teban kuştin û birsî kirin û kirine sijnê ve heta teban dîmayekê. Îna wî gotê mal malê min e ez bi keyfa xwe me. Ev xwe mal ne malê wî ye, mal malê miletî ye. Mal mîzaniya dewletê ya miletî ye, ya xelkî ye, ya feqîran e, ya hejaran e. Naçe bît ew dêv mezacê xwe û dêv keyfa xwe ew teserrufê biket. Înayek rabî gotê kezebte ya emîrel mu'minîn te direw kir. Ha bi vî îbaretî gotê mal ne malê te ye, dewlet ye, tu emîn î, tu ecîr î, tu însanekê mu'temen î. Wellahî tu di zêdeyî derhemekê destê xwe dirêjkeyê, em dê nizam 40 tekên. Îna got elhamdulillah û destê wî girt û pêve maçî kir, gotê teban enqeztenî enqezekellah. Gote ez xilas kirim li vê hemê û li vê qehrê û li vê ewê. Ew li ber vê çendê. Fe mujtemeyê xwedayî, mujtemeyê dirist, mujtemeyê saxlem, mujtemeyê tendurist ew e, ew hîmayetê li deccal û direwîn û bêbext û heramxor û mutekebir û xweda nakin ebeden dihê lewêrê. Eke tu vê gevê berê xwe bide vê yanî qîsseta he. Îmam Malik rîwayet ke dibêjit Îbnû Tawûs ez û ew çûyne dev êkiş ruesa dewle. Got wextê em rîniştine xarê got wî reîs dewle gote Îbnû Tawûs gotê ka we'zekê li min bike ka tiştekê bêje min. Îne gote ya filan xirabtirîn mirov ew e yê Rebbil Alemîn kete bin darê wî ve çend miroveka hukmî mesûliyetê kete kete destê wan piştîngê ew xwe zengîn diket ew xwe têr diket ew xwe dikete xwedan saman û serwet û xwedan yanî bala û xwedan çi û çi. Û miletê xwe edaletê naket, xelk di jêr hukmê wî yê tinalît û yê dibirsît. Bêjtin mucrimtirîn însan ser rûyê erdî ew e. Piştîngî gotê ka bo min bêje mesîrê wan kezaba wan deccal e ev ê bijî. Îna ev ayeta Quranê xwend Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbuke bi'ad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. طبعا هذا جي پشتینگی طبعا بو ها وصا پێویستە ئینسان پشتینگی گوتێ یا ابن طاووس کاوی قەلەمی بدەف من قەلەمی گوتێ بخودێ ئەس قەلەمی نادەم ئەفتە گوتێ بو تو نادەم بقەلەمی ئەس ڕئیس دەولەتم ئەس طبعا خەلیفەمە گوتێ ئەس ترسم قەلەمی تو تشتێکی پێ بنویسی ئێکێ پێ سجنکەی و طبعا ئان مۆڵەیەکێ پێ بخۆی ئان حەقەیەکێ پێ بەرزەکەی ئەبە ئەس دێ بمە شەریک و من قەلەم دافتە بەرە خب دەبێ عەزەمەتێ بەرە خب دە ئینسانێ واعیێ هشیارێ بسرمان ئەها بڤی شکلیە بڤی ڕەنگی هوسا تەعاملێت کرد گوتی ئەس قەلەمی نادەم ئەفتە دائما نەغلا دژی مە سەعبەت کرد ئەبە حەقیقەتەکە قورئانیە ژی مروڤێ کەذاب ئەبێ وەکو تەبان ئەو دکەت ئەکەر تەدی ناو مجتەمەعێکی مروڤێکی کەذاب تەبان بڵند بوو قوت کەف مروڤ بکەت کەذا بێشت ئەول پێنگەف تو پاێ لزم عالەمێ لێ دیر بێخین عالەمێ لوی مروڤی دیر بێخی نەبنە ئەعوانێ توی نەبنە جنودێ توی نەبنە ئیعلامیێ توی نەبنە موچە خورێ توی نەبنە یعنی یەکت بێژن حمایەتە وی نەکەن ئاگرێ وی چەندی بڵند بی تەبعەن دێهێتە خارێ و سەعبەتێ مونتەهی بیت ئەکەر خەلک هەمە هەر چوو دەف تەبعەن ئاگرێ وی دێ بژاڵە بی دێ بەر بیتە دنیای هەمیێ فەلبەر بێ چەندێ پێویستە ئەوەتا گوتی بوو چندێک ئینسانی هەی عالەمەک تەبیعی حیمایەتەوان کەت و جهێوان یە تەبیعی پشتفشانە نە لازم حیمایەتان بێت بەس ئەڤە سەبەب ئەم زانین بوو چت زڤریتەوە بۆ بێت زڤریتەوە ئەڤرو ئەف ئەف صفاتی هەنێ ئەف درەوە هەنێ ئەف طبعا نەوەیە هەنێ ئیبیە تشتێک یعنی عالەمی سەر چیت المەزنی بگیرە حتا بچیکی دەبی. مادەم وەلێ هات ئەڤە بۆ سیفەتەکت ناڤا کیانێ مروڤادا یانی درەو بۆ تشتەکێ زۆر نۆرماڵ هەر کەسێکی بیتێ درەوێت کەت و بەلکو گەلەک جهاشی بخۆ بدەستکەفتیت بینیت یعنی بدرەوێ گەشتی هەندێک پلا بدرەوێ گەشتیە گەلەک تشتێن باش ئیسلامی چ گوتیە بۆ وی جڤاکی ئەو جڤاکە دێل کیرێ ڕاوەستیت مەسیرێ وی جڤاکی چیە ئەوێ درەوت بوو تشتێکی زۆر عادی. Mesîrê evî civakê direwîn û evî civakê zalim û evî civakê ceban û evî civakê heramxor û evî civakê wekû serê xwe dikemînît û evî civakê wekû heqê xwe teleb naket û evî civakê wekû mesîrê naket û evî civakê îsyan medenî naket û evî civakê wekû ev cur'ete û ev şecaete nef nebît. Mesîrê wan ê me'rûf e, em dizanîn dê çi lê hêt, mesîrê wan neman e. Mesîrê wan helak e. Mesîrê wan teban Xwedê Teala dê îbade ket, Rebbil Alemîn. Quran bo me behs diket, bo me behs diket bêj bo çi ev millet e, bo çi vege veke em qîsasê di Quranê vexwînine ve. Însan gelek dê pê şahî bît. Bo çi qîsasê di Quranê qewanînê di Xwedê Teala ne. Qewanînê di Rebbil Alemîn di Quranê de yê tînên, yê tînay ser şiklê qîsasa. Ew ew rîdanê tevan qewmîn yê di pêxembera û yê di xeyrî pêxembera Quran ya tijî ye. Bêj ew qîsas daîmen tabîrê ji qanûna Xwedê Teala dikin. Ew qanûna weko tetbîq diket. Meselen mirovê zalim ew însanê he çend dinya 20 cîhaza çêket, 20 cîhaza yê qem'î çêket û tîmthalê xwe, suretê xwe serê kulî şari'ekê jî taban danî û kulî gorepankekê taban navê binivîsin, teswîrê hemî erde vekin, nav şewar acemê bi navê wî nav kin. Madama zalim e û xaîn e û direw e, Xwedê Teala gotî innehu la yuflihu zalimun. Bes Rebbil Alemîn mew'idekî heye. Rebbil Alemîn bi atîfê şûl naket. Rebbil Alemîn taban bi eciziyê şûl naket. Vê gavê em eke yek teserrufekî vê gavê em dê vê perdaxî lê din. Her wê gavê mesela eke tiştekî bike beramberî me. Bes Rebbil Alemîn atîfe def niye. Qanûnî heye, destûrî heye. Ve tilkel qura ehleknahum lemma zalemû ve cealna li mehlikihim mew'ida. Mew'id dihêt, berê xwe bidê dê çi bi serê wî qewmî ne. Piştî Xwedê Teala dibêjte vî qewmî evê wekû qebûl kirî, razî bî, serê xwe çemandî, hîmayeta decala û diza û wekû dibêjin direwîna û ewa kirî û wan însana jî teban ew bi xwe kiriye mîhne û bi rê ve çûyî. Vê giveyekê tu berê xwe bidê bîye meredekî am, ev nîfaqa ev tu dibînî. Pêxember em dikit aleyhî selatû wesselam dibêjît, dibêjît ayetul munafiqî thelath, ayat û elamet û û nîşana munafiqî, mujteme'ê munafiq sê ne. Eke tax bî direwê diket û we'dê dide te wextê îza tumîne xan. We'dê dide tu eda wî direw e. Direwê taban wextê tax bî jî hema her direw e. Wextê tu pişta bariyê de hema her direw e. Eke tu bînî evê tetbîq ke ser vî mujteme'ê em tê de dijîn ser yanî evê yanî hukmê em tê de heyata em tê de Dê tetbîq bî sed sedê. Sed sedê ev hedîsa pêxemberî. Îden ew mujtema bo me beyan bî ew mujtema munafiq e. Ve innel munafiqîne fî derkil esfelî minen nar. Bo çi munafiq e? Çikî ayetul munafiqî thelath îza haddese kezeb. Madem direwê diket ev însanê he, madem ev însanê he bazirganiya xwe bi direwê diket, madem ev însanê he yanî şûrê xwe bi direwê diket, ew mujtemaekê munafiq e û mujtemeyê munafiq jî taban dê rûxît. Ev rûkene sibeyî dê rûxît û ew jî dê darîbey den. Çinkî Xwedê Teala behsê mesela qewmekê diket, dibêjit evî qewmî hindek însana taban aha şibetivan deccal bîn û derew kirin û hîle kirin û malê heram xar kirin. Hindeka gotê we nekin, we nekin. Bo çi hûn dikine he? Hindekê dî gotê bela xwe lê vekin, bela xwe lê vekin, bela xwe li alemê vekin, nanê xwe bixwim destê xwe bi serê xwe bene şibet ev rû ekserê not sedê ev rûke destê xwe bi serê xwe bene nanê xwe bixwe. Tu xêrê li wî nanê nebînî taban. Çi xêr wî nanê bîne wê tu dixwî. Û bi vî şikilî, bi vî rengî. Bîst wextê Xwedê Teala biryar day, ew millet, ew sê taîfe teban nehêlan. Du taîfe Xwedê behsê wan kir. Ev ê ku teban emrê wan kirî û nehiya wan kirî behsê wan kir ku ew qurtal kirin. Û behsê wan jî kir ew ê cerîme kirî ku helak birin. Behsê vê taîfa siyê nekir. Ewa gotî destê xwe bi serê xwe benin û nanê xwe bixwin. Bela xwe lê vekin alemê çawa? Xwedê Teala dibêje heta navê wan neyîna hingî hin tafih in. Hingî hit tafih in bêqîmet in nav mujtemeyê, bi hindê navê wan neyîna we îlla mesîrê wan jî gel mesîrê wî bî ewê Xwedê Teala helak birî. Bes çinkî rîsale eda nekir hema nanê xwe bixwe, berê xwe bidê ev mizgeftê tenê ev xelkê henê îbadet û dîn û keza îla axirî. Wextê tu kelîmeka nesîhet û tewcîhekê teban we bike, berê xwe bidê ev xwe tirsît yanî ev xwe keza îla axirî. Ev e ne bisilman, ev e îslametî wisa nîne, îslametî Lazim tu mewqif te hebît, helwîst te hebît, kelîme te hebît, yanî zelamînî te hebît. Eger ne, wellahî nivêja we û îbadetê we û ew tişteyên pê ve min jî taban fayde nade. Zor baş. Mamosta ez dê dîmahîk pisyargehîn me cenabê te û peyva cenabê te ya dîmahîkê jî hesêb kem. Em ê mirova keyne du beş. Beşek ew bîtin ku em bêjîn şivanê welatî bît, şivanê hemiya bîtin, em bêjîn Hemî kes bindestî bin. Beşekî dêkeyne mirovekê feqîr ku jîn û jiyara xwe bi rê ve bed. Feqîrî direwek kir û berpirsî direwek û du û deh kirin. Em jî dibêjîn direw hema hemî wekî êk e. Em ê bêjîn direw bi zimanê xwe dijminê Xwedê ye û heta dawiyê. Kî ji dijmin li va ewî dîtir e yanî dijmintir e bo Rebbil Alemîn û kî ji kî ji va ezabayî pitir e yanî evê ku gelek direwa diket û berê xelkî xireyê li wî. Evê dî feqîreke direwek bi xwe kir xeletî li xwe bi tenê kir bes evê dî xeletî li qewmî xirekê kir. Direw eslê xwe de tête hejmartin ji gunhêt mezin, minel kebaîr şibetî şirkê, direw. Bes direw eger mirovekê desthilat lepa de biket, teban ew bîte ekberul kebaîr, ya wî gelek û gelek meztir e, teban însanê teban yê adî biket. Bîlmunasebe şerîetê îslamê yanî îdana gelek ca me îşaretê dayê hindek tiştî yanî gotî. Gotî eger desthilatê reîsê we, reîswizarayê we, mesûlê we, wezîrê we ev kiryarek kir wî wextî bêjî çi wacib e li ser we hîn pê rabin. Dê bînî dihête ser telefizyonê dihên bînî taban axifne got piştî demekê berê xwe bidê direw çi esas taban bûne. Piştî demekê dê hat direweka dî kir bo vê xelkî dê berê xwe dê ew jî derkeft direw. Piştî wê yanî heyata wan hema heta serî hema her direwin çi tu rastî tê de niye qet û qet û qet û qet. Bêjit ev însanê taban vî karî rad bît. Ev taban ew însanekê tawanbar e, însanekê ew e. Ber hindê tawan bîte tawanbar ka wacibê yanî ê xelkî miletî beramberî vî mesûlê direwîn ser televîzyonê direwe diket, direwek te lê dît, te du direw lê dîtin ka wacibê te çi ye tu taban ew ke. Bêjit re'sen lazim milet evî mirovî îstîcwab ket. Û re'sen ev mirovê henê namînît weliyul emr. Nabên etî'ullahe we etî'ur resûle we ulil emrî minkum. Gelekî teyn mela jî navê melatkê taban cahêl in nizanin. Dê bêjin îta'a filanê bike çimkî welî emrê te ye. Îslam etkeyî beyan kirî welî emr kîşke. Gel ku te dît wî mesûlî direw kir û bî direwîn wî wextî şer'iyeta wî dê kevî temamen. Wî wextî pêwîst e ser xetîbê mizgeftê û li ser mînberê ew bikete hewar û vî însanê he riswa biket û bêjte miletî wacibê ye eve ye. Lazim hîn vî karî re bin beramberî vî kezabî evê weko hinde heyata xwe hemiyê, siyaseta xwe hemiyê bi derewê dibet. Lazim xetîb taban rab bît. Lazim sehafe û îlam rab bît xwe yanî bêdeng neket. Piştî hingî tebîî milet taban mutemesile li parlemanî de. Parleman nûnerê miletê ye. Lazim parleman îstîdaa wî bike wî mesûlî. Re'sen mitmanê lê bistînî her wek vê gevê Bexda taban ev sehbeteyî hey em pîrozbahiyê li wan dikin. Tebîî her însanê gendelçî wextê firêkene mal baş e xirab niye. Înşallah vêre jî dê welê bes parlemanê me tu dibînî çi lê kirî. Parlemanê me temsîla vî miletê hemiyê dike. Tu alemî çû xwe pê ve westandî. Şibetî şerbetxanekê lê kirî met'ame niye. Her wekî ew lijna sihî biçît berê xwe bide tê bêjtên de şirûtê sihî tê de nîne. Hema bigirî tu şem'ekê pê ve ded. Eve biye dinyayê ka ez tehediya însanekê kem ka dinyayê tol dunya we erdiha ka ev tişte biye ser miletî êk çi evê biket. Nebiye eve. Eve yî temsîla vê alemê dikeve. Beynema parleman nînerê alemê ye. Ew dê gazî wan ket. Ew dê bêjtî were tu bo çî axivnê dibêjî belênê dideyî piştî tu nabeye serî. Eve tu îstîxfafê bi alemê dikey, eve tu alemê sifkatiyê pê dikey. Çimkî hingî ke reîs e, hingî ke mezin e, hingî ke wezîr e, wextê xîtabekî didet alem, bernameyê xwe çê dike ser xîtaba wî. Ne şibet însanekî adî ye. Dihêt behsê meîşetê ket. Ew re'sen dê bêjte mala xwe, eh, mirtah be, eve xîtab da behsê meîşetê, eve dê çê bît, evan pêngavî teyn, îslahî heyke de, dê piştî hingî berê xwe dê çi esas teban bûnîye. Dê temaşekê meselen dê behsê yanî îqtîsadê ket, dê behsê nizam çi ket. Xelkek dê li ser wê ronahiyê çîr. Dê berê xwe de tê hîç esasek teban bûnîye. Bîst wêje wê gavê ew mesûl, ew mezin naçê bît hukmî biket. Lazim bihête ezilkirin, lazim bihête dêrexistin û kî parleman pê re bît û milet pê re bît. Eke wetanê xwe bivêt eke keda îlaxî. Îden direwa însanê mezin pêxember emir diket bêjît, Sê mirova çima sîret xûn ye pîremêrê bêexlaq, taben ew mefre, û feqîrê mutekebir yanî xwe tewaduê bike di alem de yanî tiştekê bide Harî te bike. Belê û melikê kezab baş e tu melikê te çi ye hemî tiştî lepê te de pareyê lepê te de baş e tu çi mecbûrî tu tu serê xwe biçemînî ber vê alemê hinde dirawa bikey ewan çima sîret xûn ye direw kebîre ye ji kebaîra bes mirovê mezin wextê diket mestirtir e ji kebaîrê jî yanî heqîqeten. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja Xoş TV bi çendê em gehiştine dîmayêka xeleka evrûke ya bername hewe êvara Badînan. Mala we ava ku hîn bînerên me bûn zor zor supas.